Cîgira Hevserokên Giştî ya Berpirsa Rêkxistinbûnê ya dem Partiyê Elîf Bulut di derbarê Kongreya Pêncemîn ya Asayî ya partiya xwe de ku biryar e bîstê Îlona îsal bê lidarxistin, zanyarî belav kirin dane medyayê temaşevanê nêja Bulut diyar kir ku wê di kongreyê de rêzikname û bernameya dem Partiyê bêne nûkirin gotiye jî ji bo vê guhertinê Ew niha mijûlî avakirina komîsyoneke taybet in. Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî amadekariyan ji bo Kongreya Pêncan ya Asayî bi lez û bez didomîne. Ji bo birêvebirina pêvajoya kongreyê Komîsyona Navendî ya Kongreyê hatiye avakirin. Wê kongre bîstê Îlonê li Salona Arena ya li Enqerê pêk were. Elîf Bulut ji Ajansa Mezopotamya re gotiye, wan bernameya konferansên berî kongreyê amade kiriye. Piştî konferansan ew ê komxebatekê ji bo nirxandina nerîn û pêşniyaran pêk bînin. Armanca wan ew e ku heta dawiya meha Tebaxê hemû konferansên herêmî û konferansa giştî bi dawî bibin. Her wiha ji bo xebatên teknîkî û berferehkirina rêkxistinê jî Çend komîsyonên girêdayî kongreyê hatine avakirin û amadekarî berdewam in.